Hêvî û xewnên wî ew bûn ku Kurdistaneke azad û serbixwe di jiyana xwe de bibîne. Lê hêza qederê hişt ku xewnên wî bi cî neyên û kul û hesretek di dilê wî de bimîne. Piştî ked û xebateke dirêj di xizmeta doz û çanda kurdî de di 72 saliya xwe de du ji zêdê xwe çû ber dilovaniya Xwedê. Helbestvanê Kurd, welatparêz û dilsozê doza xwe Adil Omer Seyfedîn Mihemed ji dayikbûyê sala 1950 ye li gundê Tilxenzîr yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ji dayik bûye. Xwe wekû kurê bajêr dibîne ji ber ku xwendina seretayî, amadeyî û navendî li bajarê Dêrikê xwendiye û zarokatî û jiyana xwe bi rojên xweş û nexweş li wir derbas kiriye. Di ciwaniya xwe sala 1969 de dest bi karê wêjeyî û nivîsandinê kiriye. Nav li xwe kir Azad Perêz, piştre bi navê Dadmendê Kurd hate naskirin. Jiyana min li Sûrî li ber Xwedê dana, li Rojava. Gundê Tilxenzîr li wir Xwedê dana, 400 kîlometre dûrî Dêrikê ye. Lê nayê bîra min. Yanî min xwe li Dêrikê dîtiye. Çar salî, sê salî, pênc salî nema tê bîra min. Hêya neçû medresê. Û li wir mezin bûme. Min xwe li Dêrikê dîtiye. Yanî ez xwe bar dikim kurê Dêrikê ne ê gund. Tevî ku zehmetî û astengî di bidestxistin û komkirina pirtûk û jêderan di wê serdemê de hebû, dîsa jî wekû xwîngermekî kurd pirtûk û helbest û jêder û çavkaniyên kurdî bi dest xwe ve dixistin û dixwendin û xwe bi zanînê dewlemend dikir. Di sala 1974 an de bawernameya bekalorya bi dest xwe ve xist. Li Kolîja Wêjeyî zimanê erebî di Zanîngeha Helebê de hate pejirandin. Piştî ku gihişt sala dawiyê ji zanîngehê, ji ber ku rewşa tê re derbas bûye nikarîbû xwendina xwe berdewam bike. Piştî ku rewşenbîr û hunermendên Kurd nas kirin, têkilî û peywendiyên xwe berfirehtir bûn. Di sala 1972 de hunermendê navdar Mihemed Şêxo helbesta wî Azade Şêrîn kire stran û ew stran bi şêweyekî berçav, nexasim bi dengê hunermendê navdar re belav bû. Vîna werê eşqa helbestê ket dilê me de yanî min rabî gelek cara dinivîs yanî mihawet kir ku tişt nabinivîsim. Vê tariyê 69ê tariya 69ê heftiyê helbesta Azade Şîrîn Hazir kir. Dor 72 bû, 73 bû, ez dibêjim nema tê bîra min. Rehmetî Mehmed Şêxo me Qamişlo dît. Li mala kurmetê min digotanê Ebdulcelîl Hesen. Navê helbestê Azada Şêrîn. Azad tu şêrîn, her kes dinêrîn. Dê were birde azade şêrîn. Çav westiyan hingî te dinêrîn. Sê çar rêz hene Mehmed Şêxo rehmetî negotibû. Min nivîsîbû got ku dirêj e min ew negotin. Evê ku negotîn tu hingivînî, şekrê evînî, tu oksîjenî. Tu hingivînî, şekrê evînî, tu oksîjenî, heyvanê jînî, ava jiyanî, xweşiya giyanî. Dê were vir de azade şêrîn, çavwestiyan hingî li te dinêrîn. Nazik delalê, nûrha şemalê, Rihnî li balê, tarî di malê, Azade rindî, dermanê kurdî, Dê were vir de azade şêrîn. Helbestvanekî xwedî prensîp bû, li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebata xwe dikir. Çendîn dîwanên wî neçapkirî hene. Herdem digot divê em bi pênûs û çanda xwe bixebtin û wê berhemê di xizmeta doza kurdî de bi kar bînin da ku bibe wane û dibistan ji nifşên bêre. Herwiha xewna wî ew bû ku nîştîmanekî azad û serbixwe bi parêzvaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û li ser bingeha dibistana rêbaza Barzaniyê Nemir û serokatiya birêz Mesûd Barzanî were damezrandin. Amancê me qewmî jî hebîn ê netewî. Me dixwest em kurdî gotî weke ji xeynî xwe tora me hebe, xwendina me hebe, televîzyonê me hebin, alama me hebin. Ev tişt peyda nedibûn. Ca em digane hev bê bê ku hikûmet bihêlê an gelek carê tedayî jî dikirin. Em digane hev şeveyeke xwe didorandin û me behsa helbesta dikir, behsa êş û Alamê xwe dikirin nexweşiyê xwe. Çi rengê em ê pêş biketin, çi rengê em bibin heqê xwe. Di jiyana penaberiyê di sala 2015 an de tûşî nexweşiya şêrpenceyê bû. Ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve neştergerî jê re hate kirin. Di heştê Adara sala 2022 an de li Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dûr ji warê xwe koça dawiyê kir. Û li goristana Misêrîkê ya parêzgeha Duhokê bi xakê hate spartin.